Ez beşdar dibim ser navê Enstîtuya Kurdî weke hevserok û rêvebir û weke xebatkarek. Bi rastî ev nêzî şeş sal e. Em dibên perwerdehiyê de xala yekemîn çi ye? Kîjan ziman e? Ji ber ku zarokê me li vê derê zimanê biyanî hîn dibin. Helbet dibêjin zimanê dayikê. Yanî em wexta li kuça jî li vê derê li devera em dibînin ê ku îtalyanî diaxivin, êk erebî diaxivin, êk em bêjin ji almanî belê kantona alman yan jî ê dinê hene yê zimanê deverê dinê gelek in. Ji ber ku ev xal yanî pedagog sersekinînin, sosyolog sersekinînin, psîkolog û em bêjin feylesofê herî mezin ser vê babetê sekinîne û ji bo vî gelî jî ew pêwîst e û bingeh û xala herî girîng e. Em jî spasiyê xwe ji Komela a Bernê û mamoste taybet mamoste û malbata dikin bi rastî. Elda Ünal. Du, sê. Çar dikare hera malbat kir bibe baba. Ne kamu got ez ber bir asarım bu Mehmet li benda min Ez hata vê derê hatim. Mehmet. Em nizanim. Wekî din ava min çû ku. Bê mikrofona dibêje. Ez jî bê rîba tamam birê. Yani dengê te xweş çitin. Ha dengê min te dengê we dernediket. Rastı. Gerek Kurdî zêdetir bilind bibe. Erê bi Xwedê. Ez westiyam û çanim başim. Şok nasılsın canım? İyi misin? Canım kendinize iyi bakın tamam. Wî ez jî Tirkî dipeyvim. Ew vana her tiştî Tirkî dipeyvin. Her navbera xwe de hemû malbat wisa ne. Hunermend jî wisa ne. Her kes wisa ne. Tirkî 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 dipeyvin. Ya tiştekî ku bi hêvî dikim ku em bi zarokê xwe re Kurdî bipeyvin. Mezinê xwe re Kurdî bipeyvin. Ha xeleti kere Hacı ama sen.